Ji bajarê Mêrdînê em gazî dikin, em dibin ey mustekbîr û koledarên xwîna xelqê heta îro bi derewa bi xapandina dimêtin. Deng bitirsin, bitirsin lewra Partiya Huda Partê dengê mazlûm û bêkesa, hêviya mustez'ef û feqîr û bindesta ji bo îqtîdara we biqulipînê bi rê ketinê. Belê Partiya Doza Azad Huda Par ji Amedê, ji Mêrdînê, ji Şirnaxê, ji Rihayê, ji Bitlîsê bi rê ketî qonax bi qonax bi bal zaferê bidiherike. Azad ji bo îdarak însanî û îslamî ji vî xelqî re bîne hêviya vî xelqî Partiya Doza Azad e. Li ser vê platformê ji bajarê Mêrdînê em gazî dikin, em dibin ey mustekbîr û koledarên xwîna xelqê heta îro bi derewa bi xapandina dimêtin. Deng bitirsin, bitirsin lewra Partiya Huda Partê dengê mazlûm û bêkesa, hêviya mustez'ef û feqîr û bindesta ji bo îqtîdara we biqulipînê bi rê ketinê. Heta îro fecre kazib bû, piştî fecra we yî kazib, fecra Huda Parî jiyan bar lêxistiyê. Huda Par tava wê avêtiyî der. Mizgîn li we bê, wek ustadê me Bedîuzzeman Seydayê Mele Saîd jî dînî ziman, dibêjê di hundir van guhertinê pêşerojê dengê herî bilind wê dengê Îslamê bê, dengê herî bilind wê dengê Huda Par bê. Tava Huda Par darîtiya wê ji vê herêmê ji hev bela wela bike. Tekbîr! Gelî bira, Huda Par partiya Seîda yî, Huda Par partiya Selaheddîna yî, Huda Par partiya Huseyna yî, Huda Par partiya Seyîd Qutuba yî, Huda Par partiya Melayê Cezerî yî, Huda Par partiya Feqiyên Teyranê, Huda Par partiya Şêx Ehmedê Xanî yî, Huda Par partiya Şêx Zekî yî, Huda Par.